Parta Demokrata Kurdistanê puan kandîdên ku dê berev civata nûnerên Iraqê ve biçin van hilbijartinan de. Bername û plana wan a bo navçeyên cuda cuda bi Kurdistan û Iraqê bi giştî ve dê çi bit? Raspardeyên Serok Barzanî bi taybetî jî li destpêkê ku wekî ew hatine hilbijartin, mebesta min ew kandîdê hatine diyarkirin çi bîne? Ez dê gel Doktor Beyar Seferçî çû kandîdê lîsta 275 ya Parta Demokrata Kurdistanê ku hejmara wî neh e. Ez dê behs bikim. Doktor gelek spas ku hîn gel me dane. Iş Amêdiyê berî nûke jî hîn ahenga cemawerî bi amadebûna cemawerê berfireh yê Parta Demokrata Kurdistanê bûn. Sûzên xwe wedayîne. Lê li destpêkê dema ez wê behs bikim. Wekî hîn hatine diyarkirin ku hîn bibine kandîdên partiyê. Ev erkê giran we pistoyê xwe vegirt. Raspardên Serok Mesûd Barzanî bo we çi bîne? Bo vî şerî li Bexdayê. Gelek spas, gelek spas bo Kurdistan 24 ku deng û rengê xelkê Kurdistanê ye. Taban cenabê serokî çarçovê rênmayên cenabê wî de yekem dîdara pêşî çend çend roja em li xizmeta wî bûn. Siyaseta cenabê serok bo xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê siyaseteka negor e ku ev e çendîn sal e çextê li ser ketin ku cêbecêkirina destûrê Iraqê hemîşeyî ye. Vegeran bû destûrî xala serekî ya Partî Demokratî Kurdistan û cenabê Serokî ye. Teb'en cenabê Serokî rênmayan kirî û di çarçovê plan û bernameya Partî Demokratî Kurdistan de em dê hewl deyn hemî ew bend û rêsayên madên destûriyên Iraqê bigire ji madê 140 bigire ji çêkirina dadgeheka bêjin ya saxlemkirina an dubare rêkxistina dadgeha federalî bigire ji mafên berzeyên xelkê Kurdistanê ji budcey û mûçey û bigire ji damezrandin û ew heqên ku Kurdan heta nûke çarçovê destûrî de destûrê Iraqê de hey şerên me nînerên partî dê bo hindê bin ku xelkê Kurdistanê eger bawerî da me û em hilbijartîn dê bo hindê bin ku ew bend û rêsayên destûrî ku pitir 42 madên destûrî ne yên helawîstî heta nûke nehatine cêbecêkirin şerê me yê yekem bo hindê ye ku em bişên destûrî an Iraqê vegerîne çarçovê federaliyeteka dirust û saxlem. Nabîtin tu bêjî Iraqeka federaliyet e û hemî tişta çarçovê hikûmeta merkezî bikey. Nabîtin tu bêjî Iraq dewleteka federal e û tu mafên miletekî bindest an zewt bikey. Nabîtin tu bêjî ku Iraq dewleteka federalî ye û tu nehêlî mûçe û bûce û mafên destûrî welatek an an deverekî li mafê xwe şad bîtin. Cenabê Serokî rênmaya me kiriye ku em qonaxa bihêt da piştî ku xelk têne destnîşankirin yan hilbijartin çarçovê siyaseta cenabê wî da ku bereyekî Kurdistanî bihête durustkirin bo hindê ku bişên pêk ve xwast û daxwaziyên Kurda li Bexda êk bigirîn. Çunkî rastî jî Kurdistan ya di qonaxeka hestiyar da. Hikûmeta Iraq jî ya yanî qonaxa Iraq bi giştî ya di qonaxeka hestiyar da û ya ji wê hestiyartir rewşa Herêma Kurdistanê ye. Kurdistan an xelkê Kurdistanê bo hindê ku em bişên ewan rênmayên cenabê serokî û daxwaziyên Kurda cêbecê bikin pêdiviya layenên siyasî êdî dest ji wan bêjîn dirûşmên zeq evên ku xizmeta Kurda û Kurdistaniya neken berden bihên ser mêza giftûgûyê gel Partî Demokratî Kurdistan em hewlê bikin madê. Taybetî jî raspardeyên ku Serok Barzanî dayîne we, rênmayên ku Serok Barzanî dayîne we civîna de behs kirîn. Tê maje pê kir. Layenên Kurdistanî bereyeka Kurdistanî ava bikin wextê çine civata nûnerên Iraqê. Yani niyeta partî ew e hemî layena pêk ve kom bikit bo destxistina mafên rewayên miletê Kurd û dana şayesteyên darayê û ne bi tenê bo Kurda bo xelkê Iraqê bi giştî hîn pêk ve kar bikin. Mêjû mêjû şahid e mêjû şahid e ku cenabê Serok Barzanî xêveteka mezin a ne tenê Kurd û Kurdistan û Iraqê bûye belku bû deverê hemiyê hemî gava cenabê Serokî destê aştiyê bo navxweya Kurdistanê û bo dewletên cîran jî dirêj kiriye bo hindê ku kêşe ev ev devere êdî tehemila van givaştinên siyasî û ka emnî û iqtisadî naketin. Cenabê Serok berdewam destpêşxer bûye bo hindê ku li Rojavayê Kurdistanê aştî hebîtin, ku li Bakurê Kurdistanê aştî hebîtin, ku Rojhelatê Kurdistanê aştî hebîtin, ku Kurd çarçovê bereyekî Kurdistanî de kom bikin. Ev qonaxe hestiyar e, bangewaziya cenabê Serokê ji tecrîbeyeka 70 salî ye bo hindê ku Kurd vegehine ser hişên xwe, vegerine ser hişên xwe, bişên. Bereyekî çêken, yekem car li Iraqê mafên destûriyên Başûrê Kurdistanê cêbecê bikin, duwem car. Mafên an bizava rizgarîxwaza gelê Kurdistanê berev qonaxeka dî biben çunkî qonax hate gorîn, dever ya tête gorîn. Giring e Kurd peyama cenabê Serokî û peyama Partî Demokratî Kurdistan têbigehin û bixwînin. Cenabê Serokî em rênma kirîne ku çarçoveyekî nerm û rehet û ya şaristanî û medeniyane prosa helbijartina jî rêve biçîtin. Her dîsan jî rêz li hemî xelkê dî bihête kirin. Bes gel hindê jî min divêt amajeyek tiştekî bidem. Ev devera ku vê gavê ez bangewaziyê lê dikem. Ev devere beşekê ji wê projeyê ku projeya aştiyê li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye we piştî sîh salên ku Herêma Kurdistanê azad e ev devere dagîrkiriye û keftiye bin zext û givaştinê rexekî dewleta Tirkiye û rexekî siyasetê. Lez biçet nav vî babetî de çunkî tu di nava wan muanata de jiyaye evê çendîn sal e bi dehan sal e xelk di nav de taybetî jî qurbanî da. Yanî vê qonax. Aha doktor. Ji bilî êdî bernameyê berfireh yê partiyê hîn jî hîn jî xelkê wê deverê ne ber bi şerê nêvbera Tirkiye û PKK'ê de ketîne. Bi sedan gund wêran bûyne, bi deha hezar xelk taybetî jî zerermend bûyne, çi şehîd çi jî birîndar. Hîn dê plana we bi taybetî jî gel partiyê bi giştî dê çawa bit bêne qerebûkirin ev gunde bêne avadankirin evên sinûrî. Belê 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 belê. Çarçovê siyaseta Partî Demokratî Kurdistan û rênmayên cenabê Serokî da ku madên distûrî yê girêdayî wan devera hene piştî ku şer jê timam bî, şer jê xilas bît. Dirustkirina lijana û mecbûrkirina hikûmeta merkezî bo hindê ku bihên van devera lijne bihêne pêkînan bo qerebûkirina vê xelkî. Eve xaleka gereka giring e, xelkê vê deverê tûşî givaştinên madî û menewî û derûnî bûye. Yanî bi sedan te qurbanî daye. Malek nîne li vê deverê çêrokeka qurbanîdanê tê de nebîtin. Giring e layenên Kurdî digel Partî Demokratî Kurdistan givaştinê ser hikûmeta federal bikin bo hindê ku bihên ev devere bihête qerew bikirin. Her çi nebîtin destpêkê, pêngavên destpêkî rêkên vê deverê bêne vekirin. Devereke geştûguzariya hikûmeta Iraqê berê xizmetguzariyên federalî çarçovê siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê bidete vê deverê. Vê fetrê de min seredana gundên cuda cudayên vê deverê kir. Çarçovê bangeşeya hilbijartina ev ev devere devereka tijî meanat û arîşe ye. Ez bi te nimûneyeka dî bêjim ya zindî ya geleka karîgel me hemiya kirî ku ez jî qurbaniyekê wê me. Heta ev li rifatên Badînan yê di qurbanîdan û enfalan nehatîne vegerandin. Giring e em ser hindê kar bikin ku hikûmeta Bexda neçar bikin lêgeryanên zêdetir bo qurbanîdanên Enfala bihêne kirin û rifatê wan bo Badînan bihêne vegerandin. Her dîsan xaleka diya giring e ku dinyayeka genc û lawa li vê deverê rêkên damezrandinê nebûyne. Hîn pê agehdar in hikûmeta Iraqê pitir ji milyoneka damezrandinan par sal kiriye ku mafê Herêma Kurdistanê pitir ji 150 heta 180 hezar damezrandina bûye. Ev mafe em li me zewt kiriye. Em divêtin hikûmeta Iraqê neçar bikin bihête ser mêza danûstandinê evî mafî bo genc û derçûyên vê deverê û xelkê Kurdistanê hemiyê vegerînin. Yanî divêtin em kar bikin bo hindê ku delîvên karî êdî li vê deverê zêdetir lê bikin. Em hewl bidin bo hindê ku biznismen û xelkê xwedan îmkaniyatên başûrê Iraqê û xelkê Kurdistanê ku li Hevlêrê û û li Bexda kar dikin bihên li vê deverê kargeha vekin û dergehên jiyanê bo xelkê vekin. Yanî rastî jî ev devere tûşî gelek givaştina û pêtivî destê merdê Serokê Hikûmetê û Herêma Kurdistanê ye jî gel hindê jî ew mafên destûriyên ku li Kurda hatiye zawtkirin Bexda ku beşekê girîng yê vê deverê ye divêtin em kar ser bikin bo hindê ku bêne cêbecêkirin. Doktor, heta eqliyeta li Bexdayê wekî desthilat neête guhartin, çi cêbicêkirina destûrî bit yan jî dana şayesteyên darayî çên xelkê herêmê yan jî Iraqê bi giştî bit naête wicûdê. Hîn dê çawa hewl bidin taybetî jî serederiyeka hosat gel bikin ku mecbûr bibin eqliyet bête guhartin beramberî xelkî bi giştî bi taybetî jî xelkê Herêma Kurdistanê. Tu zanî min divêt ez tiştekî vêrê rabigehînim gelek ya giring e. Çûna vê carê ya Partî bo Bexda çûna gelek ciyawaz e. Partî Demokratî Kurdistan çarçovê rênmayên Serokê Herêma Kurdistanê û çarçovê rênmayên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çarçovên lêvegerê gelê Kurdistanê de çûna partî dêya ciyawaz bît. Êdî partî li Bexda bêdeng nabîtin. Êdî partî ser astê bi tenê perlemantar û hilbijartinê întixabatî êdî li Bexda nabît. Partî dê çarçovê an bêjin astekê berzê siyasetê de êdî li Bexda beşdar bîtin. Rênmayên cenabê Serokê ew in divêtin hemî mafên Kurdistaniya û yên Iraqê. Ewêt ku têne pêşilkirin li Bexda êdî partî çavdêreka serekî û ya rikmanekar bît bo hindê ku cêbecê kirina evan daxwaziya biketin. Mesela ez bo te nimûneyekê bêjim heta nûke pitir 500 postên vala yên cuda cuda yên wezaret û cihên peywendîdarên yên hesa Herêma Kurdistanê dagirkirîne ji layê xelkê Başûrê Iraqê ve an bêjin Iraqiyan ve. Partî êdî qebîl naketin hîç xwast û daxwaziyeka Kurda li qonaxa bihêtin ne ya destûrî, ne ya maddî, ne ya manewî bihête ragirtin. Lewa jî ez careka dî bangewaziya layenên siyasî dikem. Êdî divêtin bihên gel Partî Demokratî Kurdistan bereyekî Kurdistanî dirust kein bo hindê ku Kurdistan qonaxa bihêt da ew mafêt ku em bi hez jê dikin pêk be. Kurdistan ya berev pêşçûnê çît Kurdistan mihtacî êkgirtin û êkrêziyê ye çarçovê rênmayên cenabê serokî de. Pêk ve berev serkeftina mezintir. Doktor Beyar Sefer Çîço, kandîdê lîsta 275 hejmare neh hîn pawekî rasta xwe ji Amêdiyê digel me bûn. Gelek spas bû doktor.